Temaşevanên hêjiya çand û hunera Baxido mala dengbêjan. Em li girda Ehmedê Eyşê ne, em hatin serdana hunermend, dengbêj bavê Ferhad Mihemedê Koro bikin, em ê bi hev re derbas bin mala wî. Em çand û huner mala dengbêjan, em hîro hatin bernama serdana dengbêj û hunermendan bikin, em hîro jî hatin bûne mîvanê te. Ser çavê min bi xêr hatin. Ser çavê te sax bin, Xwedê ji te razî be. Hinekî li ser jiyana te, kurte jiyana te û zarokê te, hinekî behsa çend zarokê te hene. Berê gî hûn bi xêr û silamet hatin ser çavê me ji wir heta vê derê hûn hatin li gundê Girdê cem Hemedê Koro ser çavan bi xêr û silamet hatin. Ez bi xwe hunermendê filklorê Kobanê Hemedê Koro. Çûkiya xwe de min tembûr lê dixist. Yanî malbateke weset bûn em. Ez û zarokê xwe jiyana me bi hev re me derbas dikir vê derê li mal. Vê carê huneriya xwe min li cî bi cî derbas dikir. Ji ber wedayê miletan vê derê yanî ne zêde me xweş bû. Car hebû me terikan, car hebû me dest pê dikir, car hebû di rê çandê re, di rê hevalan re me va hunerê xwe dest pê dikir. Me hinekî spasî hevalê xwe, dostê xwe jî dikim. Me bi hevdira jiyan derbas kir, me û huneran, hunermendan û kesê ku ku ji filklor hez dikirin em li pêş me xweş dikirin ku em pir caran min digot ez meselen filklorî biterikînim. Yek jê Ebdîla hûngî nas dikin ji min re got tê filklor neterikîniye û me dest pê kir û heta rî hîro. Elhamdulillah cem wedayê min jî niha xweş e. Bi nisbê hunerî musîqa ez pê serbilind im yanî. Jê hez dikim. Jê hez dikim. Taybet filiklorî Kobanê. Min pir jê hez kir, min dixwest ez min dixwest ez pêş bixim û heta li derecê min pir caran ji hevalê xwe re min digot Niha binê berî min me bê mesel Hemê Hadîn bû, Hemed Gulî bû, Mihemed Xelîl Xazî. Wana binê çûn ser dilovaniya xwe, rehma Xwedê li wana be. Hemê Hadîn ez bi xwe bi wî tesîr bûm. Bandora wî li ser te. Erê, bandora wî li ser me hebû. Ez bi xwe li ser esasî wî, wî ne eno meselen ku ez ho kirim, lê hemanî ez li ser esasî wî rabûm. Erê. Û min ji pir ji esfî wî jî hez dikir û heta rê hîrî jî ku ez esfî wî guhdarî dikim ez îtîbar dikim ez tiştekî nizanim yanî wer xwesa min jê hez dikir. De vê carê min pir dostan rê jî digot min got binê va kesana kî çûn niha ez heme meselen. Ez bi hêvî me rokê mecalek derfetek çê bibê li çandê merî kanibê ji şexsekî zarokekî hetanî pênc şeş zarokan perwerde bike ser va esasî folklor meselen. Bira hebin yani. Ana sibe de mesela tu nizanî kîça mirî kîça saxî mesela. Merî herê kes pê me re namînê. Me pir û pir hez dikir dixwast vaya hêviya min bû. Daxwaziya min va bû. Min digot ez çendeka wanî perwerde bikim bira ewna jî folklor zanibin û lêxin û pêşkevin û hinek hineka ho dikin. Wê qey niha ew jî wê pê xwe re kesî ho bikin. Daxwaza min va bû wela. Hezkirina te Erê hezkirina min va bû erê. Çiqas sal bû bavê Ferhat te dest pê kir? Wala ê min bi xwe emrî min 56 57 sal e. Ez teqrîben emrî min 12 13 sal bû min dest pê kir û heta niha. A hane ku zêde min ez pê tesîr bî dorê di emrî min 15 de wê çaxê êdî ez tu zanî zeman berê teneke me çêkirin. Muzîk û huner her du bi hev re dest pê kirin lê sifteh te stran digotin piştî wê te. Na min stran nedigotin. Min ji ji destpêkê de min bi sazê dest pê kir. Bi tembûrê dest pê kir. Piştî 15 salan Ez wê çaxê îdî hû bûme stran ne filiklor min lê dixist kes ne li cem li biniştin guhdarî dikirin. Di wir û şinda de min. Tembûra Hemê Hodîn kirî. Min tembûra Hemê Hodîn kirî û mêdî dest pê kir. Û heta niha. Heta niha. Erê heta niha. Ser karê xwe. Ser karê xwe me erê. Gor dayîn û standinê tê bi hunermenda re, bi dengbêja re bîtir ez gor zanim tu muzîkê resen lê dixî. Wek yanî stranê dengbêjî jî bîtir tu lê dixî. Erê. Yanî em bêjin wek delal bê, heger ku mem bê. Na na ez gî lê dixim ez niha meselen stranên kevin wextê ku ez tembûrê lê dixim bi tenê Tembûr bi xwe kin e. Bes ema ku hunermendek li gel me re meselen strana dibêje delal e, bêmal e, em bên ku çi ye, binefş e. Ku çi strana dibêje ew ew strana meran meran re dirêj dike. Tema hinekî tembûr e hinekî stran e bi hevdu re dirêj dike. Bes merî ku bi tembûrê bi tenê lê xê çend meqtean e û qut dibe diqede. Ti îro ji me re pêşî hinekî tê tiştekî bibêjî em ê piştî wê çi nedî ji te pirs kin. Ê dibê. Em ê niha. Vaya strana bêmalê ez niha ji we re nî. Parçekî jê bêjme. Sebrê lê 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 lê. Lê lê lê. Kul û belayê. Zalimê bêmayê te canê min kirî pezekî biznê Zalimê bêmal û bêkarê te me lê. Kul belayê. Zalimê maye xaynê bê mal û bê karê te me dilo way dilo. Êlê kul û belayê. Çira siba be heta êvaran Ez ban dikim dal dikim dibim êmo Serê xwe min re nakî lê lê. Ferata bavê Ferata. Êlê kul û belayê Zalimê bemal tibê sibê were destî xwe destî min key Kul û belayê em e birivine ji va gundî mey fesadî mizawire Zalimê bêmal û bêkarê temelê. Êlê kul û belayê Ku wate ji me re gote ew kî ne ji ku de têne ku de darine Em e bêne em e xwişk û birane dirivine ji ber gundê me yî fesadê mizawire dilo way dilo. Êlê kul û belayê ku we tîna nekirin ku bezî we neyekey em e bêne şûrê we qey bavî me yeke dî me didine lê lê. Zalimê bêmayel ku we tê dîsa îna nekirin. Ez e bê me vaya serfîraza gundî Qeyterê Êmûşa Hemî Eyûbê ye bîn baş e keçika helala canê min e dilo way dilo. Wey geleke spas. Rastîn tu her hebî yanî tembûra te em dibêjin meran dihilînê. Lê wextî ku tu bêmalê dibêjî her însanek bêmalê dibêjê li ser bêmalê xwe dibêjê lê weqas bi hiznî û bi keder lê li ser bêmala dî nedibêjê. Ewa bi xwe vedigerê merî ser esasê kîjan radibê merî bi nemetê wî dibêjê lê hemanî ku tu deng dikî ku tu stranê dibêjî bêmalê dibêjî her însanekî wî her însanekî bi qase wî kulek derdek bêmala xwe heye ji xwe re wanî ser mesela mê kurmancî dibê ginginînî û dilorînî dibêjê. Dibêjî. Erê. Wê wê hesretê dibêjê. Erê wê hesretê dibêjê. Bavê Ferhad rastîn ku wextê merî li te gudare dike, li tembûra te gudare dike, tiştine bala meran dikişînê. Yanî xemgîniyak tê de heye, hesretek tê de heye. Ji xeyre em bêjin tembûrê karî normal, ji xeyre dengbêjî, stranbêjî te çi kar kir jiyana te? Walla birayê hêjiya min berê ez karî min gî zehmetî bû. EOP me lêkirin dikir, me terş û zirêqe dikir, me em blokan şixulîne. Gelek karî zehmetî tê Gelek karî zehmetî. Em bûdemê daran şixulîne, em necarê şixulîne. Me gelek kar kirine, karê me jî gî zehmet in. Ji vîya wî gore yanî merî hinekî karê zehmetî dîlinî merî bikevê jî. Heger ku ji destpêkê de Merî kanibe di riya muzîka xwe re, riya dengbêjiyê xwe, hunera xwe bişopîne, îmkanê me ran hebin wê pir ji wanî tiştine bîne dîtir wana. Bavê Ferhat yanî eşq her însanekî eşqa xwe çitekî re tê. Yanî tu dinêrî mersele Seydwanî ji gewekê hez dike, însanek ji gulekê hez dike, şexsek dinêrî ji hunerekê hez dike, ji helbestekê hez dike. Yanî bîtirî ji xeyre muzîkê eşqa te şira tiştekî re tune bû? Wila eşqa min ez rabûm ranebûm min ji muzîkê hez kir û heft rehme li gora Hemedê Hadîn bin ku wanî ji çûkiya min de min hate vê derê û ji mentîqeyê bû ji vê derê bû gundekî li şerqî me dorê 5 kîlometr. Ez gelekî bi wa dîna wî tewre sifteh ez pir kêfxweş im û xoşhal im. Ji ber lêxistina rîşa wî û livandina pêçî wî hîşt ku ez ji muzîkê hez bikim aşiqê muzîkê bibim. Ji xeyra wî kesî tu li gudarî nakî, kesî bandor nabî. Ez gudarî dikim min teban gudarî dikim min teban min Hemed Gulî jî dîye. Û vê re rûnişt me jî, min vê re tembûr jî lê xistî. Baqî Xido, Mihemed Xelîl Xazî, gî rehma Xwedê li giyan bê, min vana gî re ew kirî. Û gelek stranbêj ez wana re jî bes a hane ku zêde ez aşiqê bî di rê wî re Hemê Hadîn bû. Hemedê Hadîn. Erê. Gor mala dengbêjan li çand û hunera ba Xido mala dengbêjan tu ji to dibînî saleke bîtir hatê avakirine. Dayîn standinê tê bi wan re. Wela dayîn standinê min wan re hene. Ez têkerî min wan re hene. Ez darim têm jî yek dîmenê jî em çêdikin, yek şevbêrk jî hene em çêdikin li wê derê. Berî çend rojan dîsa me şevbêrkek li çandê çêkir, çand û hunerê. Û gelekî xweş e û mala hunermendan e. Yanî ez pê kêfxweş im ji ber her kesek ku ji dervayî Rojava tê yanî berhemêz dikin, pêşwazî wî derdikevin, darine cem wî, tîne cem xwe. Ez gelekî spasiya wan dikim, çi karmendê tê de û çi îdare îdarê tê de ez spasiya giyan dikim. Taban hevalê min e kevin jî tê de hene, Komil tê de heye, Fadilê Abu Hemûdê, Fadil Mistefayê Dewrêj tê heye, Heno tê heye. Yanî gelek tê hene vana erê ez wextê ku ez wana dibînim Hinekî dilî min dişewitê ji ber zarokiya me tê balê me. Em biçûkî çiqas wanî bi hev re bûn bîda wexta ku min tembûr lê xist. Bavê Hemûdê ji min re nî kasêtek çêkir ez û Hemedê Mamedê Kaşo. Ez gelekî spasiya wî dikim. Teban vê kasêtê jî deng da. Gelekî xweş bû. Bavê Şiyar Kamil xizmetkar e mêrik. Yek kê dere bê konê bi makîneyê xwe, bi çohê wê xwe pêgînê, herê wînê, wînê çandê, yanî ez gelek spasiyê giyan dikim û saeta giyan xweş bê. Tu sax bî. Eşqa xwe jî re heye dixwaze vî karî bîtir pêş xe. Erê. Bavê Ferhad em dixwazin derkevin derva hinekî xwezaya dora mala te gund binêrin. Temam dibe, dibe tabii. Bavê Ferhad hinekî Bîranîna te û Mihemedê Hadî Kanî hinekî bi bîra xwe bînî bîranîna te û Hemedê Hadî, hevaltiya te û Hemedê Hadî. Bîranîna min û Hemedê Hadî ez berî cî rehma Heqî Lastî wî bê ji ser dilovaniya xwe. Ez gelek pê tesîr bûm û ev tesîrbûna hana zêde pê tesîr min dixwest ez vê wûn me ser ziman. Wata Merî sax e, mera ho ji kesî tune. Wextê ku merî dimirê darê hinek mera dibê wanî bî, wanî bî, rind bîye û dibê ku mera berê ho ji hev hebîya. Vê carê Hemî Hadî wextê wefat kir li ser Mêrzel ez bêm belkî erê wexta Hemî Hadîn kê veşêrine yanî wê çaxê gor min bihîst taban min nedî ez li ser Mêrzel tune bûm. Çendakî berê gelek însan ji min re got yanî hunermendekî bi vî bi vê mistewayî va hunermendê fliklorê Kobanê fliklorê kevin yên meqûl e çel însan pênce însan ser kom bibê ser Mêrzel yanî. Ez xwe wexta ku wanî bihîst ez çiqas pê tesîr bûm û gelekî dilê min ser şewitî. Min got heyfa va însanê wanî herin. No ku ji nefsê xwe re çi kor kiribê çi nekiribê ewa îşê me pê tune lê hemanî xizmeteke hunerî li cem heye. Werqa sal emrê xwe werqa sal bû hunerî dest pê kir meselen fliklorê kevin û gelek însan jê hû bûn yek jê ez meselen. Yanî gunê bi xwe bi min pir û pir çetin hat însanekî bînî vî çelpênce însanek ser mêrzel kom bibe. Şerm e ji me re. Erê wan. Yanî merî kanê bêjê 100,000 car mixabin lema em bê dewlet in dengbêjê me tenê bê selmiyan û derfet in. Rast. Yanî heta li ser goristanê Erê. dîsa jî ew mileta yanî kom nebû. Rastîn jî piştî ku miletî kurd dîtirî xwe hunermendê xwe dengbêjê xwe ku darine ser dilovaniya xwe hîngo qedr û Hîngo qîmet pê dihesin. çêdibe. Erê. Dîkram Aran rehma Xwedê lî bê digo ez sax em ê miletî ermenî me ku ez mirim ez ê kurdan tema kurd piştî ku yek dimirê darê ser dilovanê xwe te nêrî la vaya çi xwe serin bû çi xwe wanî bû wanî bû. Lê Seydayê Cigerxwîn jî got bi saxî de gulekê midin eger ku ez mirim hûn gurze gul bîne ser goristanê ji tine fêl Fayde tine erê werge. Têna ji me re çi dibêjî dîsa? Ez niha ji we re strana dilo bêjim. Stranê dilo cem pir e xweş e ji ber Dil bi her kesî re heye. Erê teban em ez ê bêjim e lê hemanî maskê ji ku bîna bak xido derxime bavê Evdelê. Rast e tu sax. Erê wela. Lê her kes gor xwe dibêje. Erê wela. Boya strana dilo ye. Way lo dilo way lo dilo lo neçar odlo xuni odlo Te serê min de neyştî neşena xiledlo besedlo Dilo wezî kalim dilo tî biçûkê dilo Xweş behra feretir meke dilo dîna nema ji kesara dilo Dilo dîna namînê ji te ra jî dilo. Ay lo dilo, ay lo lo dilo, ay lo lo dilo, neçaro dilo. Elo dilo tu delalî. Elo dilo çirab ro digrî lo dilo şev dinalî Dilo besey xunyo besey Perwaz meke merinê dilo dîna nema ji kesara diloy Dilo dîna namînê ji te ra jî diloy lo diloy. Ay lo diloy lo lo diloy lo dilo xunîyo dilo bêaro dilo Tî biçûkî dilo perwaz meke mirinê dilo. Êla dilo qey zart balê xwe nadê alemê dinyayê diloy. Dilo xwedî qesr û qonaxa dilo xwedî erd û milkane dilo dilê zine zêran û perane dilo neçaro dilo bêaro dilo. Ay lo dilo ay lo lo dilo xwinî o dilo bêaro dilo neçaro dilo. Ay lo dilo qeyzar balê xwe nadê halê xwe xerab. Nigê xwe serê ser qol bejna bêkeras dilo kesera du hevala dilo neçaro dilo xwinîyo dilo bêaro dilo. Dilo perwaz meke dilo mirinê dilo dîna nema ji kesara dilo Dilo dîna namînê ji te ra jî dilo lo dilo. Saeta te xweş. Saeta te jî xweş, Xwedê ji te re. Rastîn gelek xweş bû. Lê wextê ku dibêje erd û milkan, zêr û peran. Erê. Lê însan jî hê dixwaze belkî malek xwe li wê dinê çêke. Erê. Însan hê dixwaze zêr û peran, erd û milkan çêke. Rast. Lê însan jî hê dixwaze ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe bike. Erê. Tiştekî bi zêr û peran nafikire. Nafikire, Rastîn rast e. gelek dengbêjiyeke xweş bû, saeta te xweş bê. A te jî xweş bê. Bavê Ferhad tê konî ji me re yanî li gor rewşê niha yanî rewşê hunermendan, dengbêjan her kesî ku rê hunerê dişopîne tu dixwazî çi ji me re bibêjî? Ji me û temaşevanan re bibêjî. Ez berî gişkî ez ser çand û hunera Kobanê ez kê axaftinekê di diyan bikim. Taban vaya rexne ye. Tu serbest î. Erê, rexne ez bi çand û hunerê gelek kêfxweş im. Çand û hunereke bi ser vî mistewî li Kobanê ez pê kêfxweş im. Bes tişt ne hene. Ji ber vayê pêş min mirin çûn ey ji kê bimirim herim me. Ez dibêm va çand û hunera dibê Ji me re ciyokî meselen çiyekê ê min ez bi xwe ne ser peron difikirim ser tiştekî difikirim na. Min kanibiya di derî çand û hunerê re min kes ne perwerde bikirina, zor ne perwerde bikirina ku bira va filiklûrî kevin silsile biya bi rê xista biçiya birinî kesek filiklor wan de nebiya. Erê. Dengbêjiyê me kevne şû. Vaya him rexnê û him daxwaziya min ez hêvî me va tişta pêk bê yanî. Û dibê kes ne Bigine çand û hunerê kesek Ez dixwazim va tişta pêk were ji ber ez naxwazim folklorî Kobanê niha folklor Kobanê ji te re tiştek bêjim ez ku ez bi xwe folklorî Kobanê lê dixim ê Efrînê lê dixim û ez ê Cezîrê jinekî lê dixim bes ema tu veger vana gişkî nikan folklorî Kobanê lê xim folklorî Kobanê ji giyan cûda ye. Erê folklorî Kobanê heyela kesek nikanê lêxê ne Ne stran ne meselen mewalekî adî ye tişt ne vana meselen pêçî gerek in tişt gerek in xurandin di va sazan dihê meselen di lêxistinê tembûrê de esnê ku tu lê dixî. Dest vir de ez yanî heta rê hîro ez bo lêxistinê xwe folklor ney poşman im. Kêfxweş im ku ez gihîştime vê dereceyê. Ez e ez e hîn zêde pêş ketama lê tu zanî wedê însanan vê vî zemanî xerab e û hinekî wedê madî û tiştne ji me re teqsîr dike. Merî tiştne teqsîr dike ne bi kêfî me re ne yanî. Carê merî musîqa gişkî tecenub dike jê dûr dikeve meselen darî bi şixulekê de dikevî meîşet e zare ne tiştne anî. Vê hawayî jî dêlîne ku mesela hunermend paş bikeve. Eger di çand û hunerê de derfet hebe tê dê de kar bikê bavê Ferhat? Ez ê kar bikim, ez çira kar nekim? Ez kêfxweş im. Çand û hunera Cezîrê, Qamişlê, Amûdê ku kê derê her kesek kanê çand û hunerê xwe de kar bike û merî çiqas bixwazê jî çand û hunerê me re pêş bikeve. Rast. Em jî teve gotinê te dibin û hezkirinê me hêviyê me her kesekî ku karê xwe çand bê çandê de cî bigirê. Ne her kesekî di çandê keve û karê xwe çandê fehm neke. Ez jî rexne dikim. Te rame. Te behsa muzîkê Efrînê jî min li te gudarî kirî gelek tu xweş dibêjî. Tê tiştekî ji me re ser heger tu zêne bê dibêjî tiştekî din dibêjî tê tiştekî ji me re bêjî. Straneke bavê Elî hê taban stranê wî ez gelekî hez dikim. Straneke xwe yê ez pir jê hez dikim pê here lê lê here wexta te nema. Te ez bê av hîştim meha temûzê pala genima. Ma gune bû te li min vekir qopî derd û loman û kula. Te ez şewitandim kirme şema û şima. Sîng û sepetê te ji min re penêrê ko bûbû penêrê koçeran di ser re qêmax girtî li her di aliyan re daketî ew qêmaxa xelkê xwar xêr tê nema xêr tê nema. Ba gotinê bavê Elî ne ez gelek jî erê. Pir xweş dibêje erê. Kerem. Were dostê were qirara berê. Were bala min ê were qirara berê. Pir zêde zêde bi we çeleng û elwanê xweşa me bey. Wexta te jê wê tu jî rokê. Çûnê nişkan dayê tu venagerî. Tu jî wê ji wan kasa şeraba mirinê temkî vexwî. Roke te jî wê tu jî rokê ji dinê barkê ji dinê barkê. Were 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 delala va diliyê were. Lê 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 xezala min ê were wê. Van mextakî biçûk min ji te re got. Saeta te xweş bê. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Bavê Ferhad rastîn wextê ku merî li dengbêjî resen gudare dike taybet herêma Kobanê. Erê rast e. Yanî gelek çişt bala me ran dikişînê. Yanî niha tu wexta dibê dengbêjî destana Dewrêşê Evdî Memê Alan û her wekî dînê bi saetan û bi du saetan û bi sê saetan xelas nabe. Rast e erê. Ne ku zimanê me em behsa zimanê xwe dikin lê em dibê belkî yanî stranê dengbêjî xelkê ku çiqasa dirêj bike Rast e. bi vî rengî tune Kêm ne. e. Erê vî rengî tune Yanî ne. wana bîtir wêjeyî kurdî bi devokî gihîştê vê astê hîfaz kanibûn bi vî rengî li ser bikirina. Rast e. Lano werqas bi hezarê salan e Kurdistan bindest e. Lê wana kanibû bi vî rengî bigihanda vê rê. Bigihanda vê rê Bi vê eşqê. Û tevî viqos êriş û kuştin û hiştinê vî miletî royê teng, royê reş ser vî miletî de dihatin, lê dîsanî zimanê xwe di riya hunerî re Parastin. parastin neterikandin. Jêhatî bûn bi qasa xwe derketin. Ziman di rî hunerî de tê parastin. Huner, huner qaîda zimên e. Rast. Nerê wanî. Rastîn yanî merî kanê bêjî heger ku çend pirtûk bana belkî heta na nemabana. Rast e. Hard bana nemabana. Yanî bi vî rengî heta niha jî li ser axa xwe ne, zimanê xwe ne, çanda xwe ne û heta niha jî parastina wê dikin. Rast e. Bîtir xwezayê gundan te li bajêr jî rûniştî belkî li gunda jî rûniştî. Te çito dibînî? Walla mamoste ez li bajêr teqrîben ez çar salan ji mêj li bajêr rûniştim bes ez ji gund hez dikim ez tême xwezayê gund wanî ez gelek jê hez dikim. Daran diçinim darê zeytûnê fistiqê diçinim. Bîna meran fere dibe. Ne bêna meran fere dibe, merî jê hez dike. Dostek, însanek tê cem meran ew bi xwe yanî kêfxweş dibe. Ana va xwezayê wan li dorê meran çi qasa xweş e. Erê. Bavê Ferhat tê ji me re çi lêxê niha? Ez Muzîkê kevin. Ji ber ez ji muzîkê kevin hez dikim, ez niha parçakî ji Memê ji te re lêxime. Kerem. Û Parçeyek ji Memê bû. Stranê Cebrî ez kê parçeyek jê lêxim ji ber ez pir jê hez dikim. Hemî Hadîn vê stranê Cebrî gelekî xweş lê dixe. Vacî parçak cebrî bû. Bavê Ferhad ji folklorê Kobanê Ji kîjan muzîkê tu bîtir hez dikî tê wê ji me re lêxê? Ez bi xwe ji muzîkê delêl ez gelekî hez dikim. Ji ber min delal û bêmal min ser esasî Hemê Hadîn û Ehmed Kaşo ez kasêtê wan e vayê gelekî jê hez dikim û ez gelek lê guhdarî dikim. Ez niha ji we re delalê Ehmed Kaşo ji we re lêxime. Bavê Ferhad em niha xêtir li vir ji te dixwazin em bi muzîka te bi dawî bikin. Temaşevanên hêjiya em li vê derkê gihîştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke dînê li cem dengbêjekî dînê bimînit xêr û xweşiyê de.